Bismillahirrahmanirrahim. Ji bo wa kesê ku digot çima mala çû Ewropa em jî em ê çin. Bi taybetî jî Xelîliyê me. Gelek xortê me yê Xelîliya piştî min re ew jî hatin Ewropayê. Bro çima wî çûn? Ê digot ma çima mala çû? Mala çû em jî em ê çin. Ê de vaye mala înşallah wê vegerê. A vazê li balafîrgehê ma înşallah îro ez ê vegerime Xelîla. De heydê. Gelî va xortê me yê Xelîl ya ku hatina Ewropayê. Vegerin hûn jî vegerine gundê xwe û vegerine welatê xwe çêtir e ji hemû tiştî. Bi rastî jî Ewropa ne cihê ku miho lê jiyanê bike. Ev der devereke naxweş e. Dunyewî belkî çend qurûşkekî em bê wela hêja bê dunyewî çend qurûşkê wê hebin. Lê belê zehfê însanê vê dirê axireta wa dişewitê. Hela zarwê ku li vê dê mezin bibin. Xortê ku bi xortanî werin li vê dê mezin bibin û neçin bi civakên îslamî ve eleqedar nebin, bi van civakê siyasî, bi van partî û rêxistinê komelê siyasiyê layîqê demokratê komunîstê sosyalîst ve ku bi wan re rabin rûnin ji xwe yekcarî dî ji dîn dûr dikevin. A partî B partî ferq nake. Ev însanê wilo ku li Ewropayê mezin bibin îmana wan dikeve tehlûkê de. Êdî vegerin gelî Mislimanan. Vegerine welatê xwe û yê ku nehatî jî bila newê hele malbat qismî bila newin. Bila malbat newin. Zar û li badira bila mezin nebin. Tewsiya min wa. Ev tewsiyeka biratî. Ji bo Allah Teala ez vê tewsiyê li we dikim. Me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh.